لقد أظلك شهر الصوم بعدهما. Êk ji wan pisyarê têne kirinê, erê eger kesek xwîna xwe bidite kesek dî, li xestê dê çit xwîna xwe dit kesek dî wekî teberruh an dê bo xestê dê deynin wêrê heta kesek dî mihtac bin. An ji dê xwînê ji leşî wî kêşin wekî fehs. Erê rojî dê vê çendê kevit yan ne. Eger bo fehsê bit wekî cewab ser vê pisyara henê, rojî pê nakevit. Çunkî ev e xwîneka biçîk ji leşî wî tête kêşanê û tişteka basît e. Bes eger xwînê ji leşê vî kesî bikêşin bo teberruh bidine kesek dî, em ê bêjin gihişte heddê bitlawana, hingê Şêx Ibn Utheymîn rehîmehullah dibêjit rojiya vî kesî dê kevit. Bo çi dê rojiya wî kevit? Bêj çunkî nefsa wî lawaz dibit. Ev e mihtacî çi ye? Ev e mihtacî quwetê ye. Ev e hingê xwe li ber rojiyê nagirit, ew rojiye dê bite zarar bo vî kesê henê. Ev ê hedê mihtacî xwarin û vexwarinê bit. Pa di vî haletî de bêt mirov çi bikit? Şêx Ibn Utheymîn rehîmehullah dibêjit, eger kesek mihtacî xwînê bî û haletek darûrî ye, hingê bo te dirust e tu biçî xwînê bidiyê û eger xwe tu rojiya xwe ji bixwê. Yanî dê çi xwînê diyê û dê rojiya xwe ji xwê û çi ser te nîne, çunkî ev e kesek mihtac e, te nefsa wî ji hîlaketê û te ji mirinê xilas kir. Ew mihtacî hindê ye. Eger mihtacî nebit, îngê mirov bi rojî xwîna xwe nadit. Xasatan bijit heke xwîndan piçek bit çinîne, bes bijit hema gelek bit, bi gehete hedê hindê nefsa mirovî lawaz bit, ew hingê çênabit rojî pê dikevit. Heke haletê darûrî bit, durist e mirov xwînê bidit û piştî hingê dê rojiya xwe xwed û piştî Remezanê dê wê rojiyê qeza kit û çi ser mirovî ji nîne.